An estêrebûn proseka dîr û dirêj e, eyn dirêjvekêş e, ne ne projekî û dua ye û hind çend bo wabeste ye bi sînemayê ve, bi derhênerî ve, proseya beremînanê ve hinde wabeste ye bi keltûrê miletî ve ew cihê ku tê de dijî û em hindê bêjin estêre mulkî mîdya ye, mîdya ye yanî ektereke te estêre. Ma me nimûne gelekê teyîn nav ve bes em em dibêjîn estêre madem li nav xwe de ji dayik bin, nav miletê xwe ji dayik bin, Heqe sînema jî bo nav miletî bît heta bisên eştira derbixîn. Em neşên xwedan estêrê sînemayî bîn eger sînemaya me bo derveyî xwe bîtin, bo globalî bît, bo festîvalên cîhanî bît, bo niche audience bît nek bo xelkê xwe. Çunke estêre daîma ji nav xelkî de ji dayik bin, ji nav xelkî de dirust bin û mulkê xelkî bin. Ev ev core helkewt û bonên sînemayî û ev hunerî gelek girîng in. Me behs kir ku em ça şên bigihîne nav xelkî. Taman audience hemî tiştek e. Audience king e. Audience hemî biryar dev audience in. Em ça bigihîne nav xelkî yanî ey connectionê dirust kin. Nabîtin arasteya filman cuda bîtin û yê arasteya bînerî cuda bît. Em lazim bigihîne van her du hêla bigihîne êk. Ev bonên festîvalên sînemayê gelek girîng in bo da ku em xelkê bişînin bîne nav sînemayê û berî her tiştekê em roşenbîriya sînemayê li dev xelkî çêbikin. Sînema formekî entertainment tenê nîne. Sînema gelek şindê mezintir e. Sînema formê girîngtirîn formê sînemayê sînema em çawa bîr bikin, em çawa hizir bikin. Sînema, film laseya hunerî naket. Huner laseya filmî naket. Em em çên bijîn ka eve çav prose jî çêbîtin. Em dê vê çendê seh bikin. Ez destxweşiyê li festîvala Dog dikim. Çend ez beşdar bim roj bo roj baştir, sal bo sal cantir û rêk û pêktir. Ez hîvî dikim ev festîvala pitir dergehê xwe bo xelkî veket. Bila hemî enwa kes bêne nav te, nek tenê hindek corên kes. Girîngtirîn peya min belê bo bo hunermend ewe ye xwedî xwe bê, rasteqîne bêt yanî. Yanî nekewte jêr karîgerî hejmon û hîç kesekî tir, hîç layenekî diyarîkiraw. Pêwîst e ekter xwe bê, li pêş hemû ştêke bitwane guzariş li naxî xwe bike, li xwe derbixe înca bitwane guzariş li çîrokekanî mîletekeşî bike. Yanî ştêke ke wabesteyê yektirî natwanin cîhan bikeynewe. Eger ekterek biyêwê bibe be ekterekî navdar ebê li pêşa xwe pê bigeyne. Waz li we bêne ke bibe be estêre û estêre derkewêt û îtir bibe be kalayekî komerşal xelk bîbe bo ew filme boyî rewacî ziyatir bê. Ebê li pêşa profeşnal bê. Ez tir xwe ku ekterî binasêtew înca hewl bo berztirîş bide.